Şêniyên herêma Feratê jî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîtîngeke li dar xist û tevlî pêngava azadiyê ya ji bo Rêber Apo bûn. Mîtîng bi beşdariya nûnerên saziyan, partiyên siyasî, rûspî û şêniyên herêmê ji qada Şehîd Egîd ya li bajarê Kobanê hate lidarxistin. Di mîtîngê de axaftin li ser navê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û şêniyên herêmê hatin kirin. Axvêran gotin pêngava azadiyê ya ku li 74 navendên cîhanê hate destpêkirin gelekî girîng e û pêwîst e bi xurtî dewam bike. Her wiha diyar kirin ku bi vê pêngavê re hate îsbatkirin ku Rêber Apo rêberekî cîhanî ye. Beşdarên mîtîngê jî soza mezinkirina asta tekoşînê dan. Azadiya Rêber Apo fîzîkî ye. Rêber Apo fikrî yanî azad e bes fîzîkî ye nêv dest dijmin de. Serok Apo bû sê sal derdorê sê sal bûne heta niha ne muhamî berdana bûye ne malbatê ew diye. Ji ber dewleta Tirk dewletekî faşîst e heta qanûnê xwe hurmet nake. Yanî di qanûnê dinyayê gişkî de girtiyan ziyaretê xwe hene, malbat wan dibîne, muhamê xwe hene. Heta niha ti xeberî me serok Apo tune. Ji ber fikrî azad, fikrî aştî, fikrî biratî, fikrî silametê li ber Rêber Apo ye. Heger ku Rêber Apo azad bikin, ez wê bawerê de me wê Rojhilata Navîn dikî azad bibe. Ana va şerê ku li Xezzê û Îsraîlê dibe, projeya biratiya gelan û eyşên muşterek tê de be. Wê Îsraîl û Filestîn li kêlekê wek bira azad bibin. Bûne em niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi Kurdan, bi Ereb, bi Ayzîdî, Asûrî, Siryanî em li ser vê projeya fikrê Rêber Apo em bi hev re jiyan dikin. Qirkirina û kuştina hane gelê me tê de derbas dibe, taybet girêdayî ye bi em bên rewşa serokê me. Serok li wê derê rastî yanî mafê xwe ê herî girîng ino dîtin hevdîtin çêbibe neyê standin. Em jî li vê derê wek Herêma Firatê bi giştî sazî û dezgehê xwe tevlî mitîngê dibin. Em dibên na ji tecrîda ser seroketî, na ji qirkirina gelê Kurd. Bi rastî azadiya Serok Apo girêdayî azadiya gelê Kurd.